Bigirtana çi dihalî. Bi boneya bîranîna duyemîn ji damezrandina Rêveberiya Xweseriya Demokratîk li Kobanê, Rêveberiya Kantonê festîvalek li dar xist li hola Encûmena Zagonsaz. Gelek şand û nûnerên derveyî kantonê di vê festîvalê de beşdar bûn û gotinên xwe hatin pêşkêşkirin. Ev rêveberiya gava ku hate ragihandin kanibû gelek îhtiyacên xelkê bi cî bana û di serî de jî ev berxwedana li Kobanê bûyî bi hêzên YPG û YPC û dewletên navnetewî ê ku alîkariya Kobanê kirin û hevalên me Pêşmerge û Artêşa Azad gelek pêwîstî xelkê bi cî anîn. Lê em yanî wekî em heqîqet bêjin ev rêveberiya xweser bi rastî pir pêwîstî xelkê û tiştên wan ê rojane û wekî siyasetên li jor gelek pêk anîn. Şandên ku di vê festîvalê de beşdar bûn, Şanda Rêveberiya Şengalê, Şanda Kantona Cezîrê û nûnerên Rêveberiya Girê Spî û gelek ji partiyên siyasî ew jî beşdar bûn. Ji aliyê xwe ve welatiyên Kobanê kar û xebata rêveberiyê di demê di salan de dişopînin û dinirxînin û hêvî û daxwazên xwe diyar dikin. Nana wê rewşê de weta ku marsa îdara zotiyê çêbû tiştekî pirî baş bû. Leno gorî marsela piştiya wê ti sîstem na ma şer çêbû. Piştî şer de marsa îdara zotiyê elon kirin çêbû. Çêkirin hedefa xwe ino marsela ew be. Ele sebîl ino çi sîstemek were çêkirin marsela ço sozî hene gî ser rûnin û ser sîstemekê bimeşin. Korna pir kirin marsela korna pir kirin. Korê holî tenduristî marsela teknî marsela pir pir bûn û kêmosî jî pir bûn. Rêveberiya Xweserî, Rêveberiya Kobanî û tevahî gundewarê wê dike di her warî de. Her wiha Encûmena Niştîmaniya Kurd, ENKS, ya ku pêk tê ji gelek partiyên siyasî, dibîne ku Rêveberiya Xweserî yek alî ye û karê wê qels e. Fe heta ku em nebine yek em nikarin pê nê muşarikin. Em îtîcahiyên siyasiyên em muxtelif in ku em merî muxtelif bû heta ku yanî ku em îtîfaqiya me li nete sêrif em em nikarin li hev de bikin. Ku xwe raca bikin, ku xwe vegerînin, bînin ku biratixî û şeraketê bixwazin em hazir in. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk di 27 î heyva yekan di sala 2014 de hat damezrandin û dest bi karê xwe kir. Gelek partiyên siyasî di rêveberiyê de beşdar in, wek Partî Demokratî Kurdî Sûrî, Partiya Çep, PYD û gelek saziyên civaka sivîl yan bi ser ve Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem. Rêveberî pêk tê ji 12 desteyan bi serokatiya Encûmena Cîbcîner Enwer Mislim. Baran Misko NRT, Kobanê.